Da ku em bêhtir rewşa Cindirêsê û Efrînê piştî rûdana erdhejê di şeşê Sibatê de nas bikin, ez ê berxwe bidim mêvan xwe Birêz Ednan Mistefa, endamê Desteya Rawêjkariya Parta Demokrata Kurdistana Sûriye ku niha min re li studyoyê silav û rêz Birêz Ednan. Destpêkê de eger ji me re behsa projeya Parta Demokrata Kurdistan Sûriye bike, eger heye serkirdeyên Parta Demokrata Kurdistan Sûriye berxwe bidine Efrîna Rojavayê Kurdistanê? Zor spas ji te re û ji karmendên we re û her wiha ji temaşevan û guhdaran re. Rastî karîset her çêbî li Efrînê û roj bi roj tedî zêde dibe mera pê di elmê çi çêbûye. Bi nisbet partî ez dibêm kongir wê cabê va tiştî bide. Ge eger kongir, kongrê partî yanî wek qerarek navxweyî wek gotina, gotin heye ka ino em Mekatbê xwe li Efrînê vekin bes gotin û vekirinê mekatba ka şirûtê wê çi ne, wê çawa kanibê vekê, wê çawa vê biryarê bi cih bînê, îdara wê çawa çêbibê. Yanî ev tişt ez dibêm eger kongir çareserî serîkê ji va tiştî re bibînê mumkîn e were vekirin. Na na ema wexta kongrê partî îstînsax bike xwe wek berê wek heyî ez bawer nakim. Eger partî bimîne wek ev ev rewşa tê de û ev halê tê de piştî kongir jî wisa bimîne se ez bawer nakim, baweri namîne yanî ti avahî werin vekirin. Lê eger kongir biryarin mêranî bi xwedî mewqif werin istandin û gor eleqatê partî bi derve re bi hundir re li Efrînê heval her hene. Kanibe avahiyê bi ci bike ez dibim wê çê. Baş. Birêz Ednan eger em behsa rewşa ziyandîtiyên li erdhejê li Cindirêsê û Efrînê ji me re bikin niha rewşa wan çawa ye û bêhtir pêwîstiya wan di vê demê de bi çi heye? Niha li Efrînê ne bes li Efrînê û li Cindirêsê erê Cindirês bibî wek merkezek erdhejê lê xistibî. Ziyan pir giştibî Cindirêsê li Efrînê jî weye û li çayê Kirmênc giştikî Em dibên çayê Kirmêj mintîqeya Efrîn li giştekî tu gund ziyan negiştiye tune ye. Yanî îro temam bi zelalî bi min re axivîn got bila nebêjin 80% ji mintîqa Efrîn sax yan hana ye. Bi rastî yanî 365 gundê Efrînê hemî ziyan giştî giya û hemî ana di vê demê naka de alîkariyê çadira dixwazin. Yanî xeyme bûye wek hilmikê ji wan re. Ji ber kes dondira de ranoze. Yanî duh Me camêrkî re diaxivim, got duh em li bin çadirê ne, çar cara heziya. Fe ev zarî, ev jin newêrin hen hundira. Yekî got wela ez derbaz hundir bûm, min xew kir, pîreka min li derve ma axir min çû kir makînê, di makînê de xew kir. Her yek bi tewr kir. Yanî çadir bûye xewn. Bi rastî çadir bûye xewn û ticarê wî tiştî jî îstîxlala wî tiştî dikin hin cara. Yanî xeyme berê bi 50 dolarî bî, niha bûye 100 û 150 dolar. Ve her û yekî muqterehek din dîna yanê ji xwe re em li ser vî tiştî diaxifin. Hinika gundina wek îktîfa zatî got me ji xwe re çêkir xeyo çadirên me eza hene me vegirtin her molike îsfincin birin kirin bine yek çadir kevn hene me çêkirin got camêrên jî hatin cem me li xwe girtin gotî em ê ji we re çêbikin. Eva taybet yanî li gundê Birîmce bi zat em bi nav bikin yanî. Li mabeta mihir û vê re deng kir ê meclîsê got wela duh camêrin munezema ke navî xwe Cûmer digihîştin cem e. Du makîne îsfil ji me re hanîn û 20 çadir hanîn. Me li binî qenterê çadirin vegirtin. Hinek li ber nav gund ber hewzî avê vegirtin, hinek li pêşê mektebê. Yanî cib ci. Ji ber tiştek çêbî milet kanibê birevê here bin wa çadir nav. Fehme ve muqtereha bi rastî min gand bibûrîn. Min gand dezga xêrxwazî Berzanî kesê me yê musrif li wê derê. Min got hûn kanibin yanî bi lez her gundekî kemiyak çadir pêdin. Ewana ji xwe re vegirin, ewana bes ev tirse re yanî bi rastî kareset mezin e û dezgeh mala wan ava karê xwe dikin û bi birnamej dikin û her carê derin gundin û niha yanî uslûbkî temam rind peyda kirine xeberê hêvarê didin mixtarê di wa gundina ew mecalisê wa gundina Mecalisê wa gundina navê xwe qayimê xwe hazir bikin sibe em tên cem we. Mîsal wek duh li te dîl Bircê bî, hirû li Milexelîla bî, li Axcelê bî, li Dêrbelûtê bî, li vê sê gundina bî. Sibe mumkin bernamecê xwe derek din. Bes bi va tûnî milet bi hacetê yanî textiye nabe yanî demek dezgeh salek din gerek bê heta kanibe mentiqa Efrîn textiye bike. Wa jî zehmet e yanî alem ana destpêkê dibê çadirkê bila ji me re bişînin. Ne ew şîr û ard û der. Bila merhela dudiyê be, bila merhela siyê be. Mişkile tune, kes ji nêza re nemirî. Kanin xwe xwedî bikin. Bes çadir ana zehmetî di çadira temînê kirê. Çadira yanî ew jî ez dibêm gor wana saeta wan xweş ewana ê rehet dibin, ê cefê dibînin. Leno hincara ji wan re jî astengi derdikevin ji fesaîla heseb fesaîl. Li gundê biçûk got em bi rehetî kanin bela bikin. Gundê biçûk temam bi nîzam bi qaîme derê tê belakirin. Lê wextê gundê mezin nimûne wek Basûtê xêrî Bircê. Bircê gundekî biçûk e. Bi serbestî, kesî tedexul nekir, bi rehetiya xwe belo kirin. Îro li Dêrbelûtê gundekî biçûk e. Mila Xelîla di hudûdê Idlib û Tirkiyê de li ser sînor e. Gundekî biçûk e yanî bi rehetî tê belokirin lê mişkile di gundê mezin de ye. Wek nahiya Mabeta wê herin 10,000 mal e. Yanî 10,000 mal bi zehmetî temîn nabe. Bes tiştê ji wan re temîn bê mebdeiyen xiyem eger hebin kanibin bi wan gînin. Gundê di mezin berî gih hewceyê xwe na bi xêma heye. Merhelê dudiyê bila xwarin e bila çi ye were dabeşkirin. Dîsa zirûfa hewna ji me çêtir zanin. Saeta wan xweş hewna ê rehet dibin li ser erdê ê dibînin. Em wek muxterehkî dibên û bi va tûnî kanibin zû textiye bikin. Wele bi va halê herê sê mehe din nagînin pir gunda û pir kes hene jî baweriyê xwe tê de dîn. Yanî xaseten ev kesek hebî bi rastî ji gundê Birîmce ye muxtara got du cara ez çûm dezgehê min cara silef şebabê miletê gundê xwe bi xwe re bir em herin îstîqbalê wan bikin bes silavkê li wan bikin ku derfet nedan me. Însanekî wetenî ye, însanekî muxlês e, xwedî Aîlak mezin e, malbatek mezin e. Got cara dudiyê me muxtar gî kom kirin û em çûn. Dîsa tu ehmiya nedan me û nehêştin em bi yanî em bigînin cem dezgeh bibînin kesekî me Iraqî ji dezgeh bibîn silavkê lê bikin. Merheba got dîsa ew derfet nedan me. Yani ew jî dilgiran bû. Belê li gorî danûstandina te bi welatiyên Efrînê ku ziyandîtiyên erdhejê jî li Efrînê te niha dezgeha xêrxwaziya Barzanî alîkarî li ser çend gundan belav kirine li Efrînê? Wela ez zanim çûn teqrîben ez dibêm dûr 20 25 gunda heye. Nahiye şiyê ê pir û aniha ber pî Basûtê û Cindrêsê wê de çûne. Taban di vê fetrê em bên çend pêncî gundî xwe gandin yê û kanîn lê belo kirin û ew jî çetini dîn, zehmetî dîn, rûna nikanîn kûk derketin û rûna fesaîl û tehm nedidanê yanî rêk nedidan wan, astengî ji wan re çêdikirin. Fesaîl bilaxas yê mutehekim bi mentiqê ana didine, yê tev mezin, yê piçûk dewrî wana kêm bûye. Yê di mezin yê Emşat in û Hemzat in. Hincara wana bi şirûtê xwe dîdinan ille em ê va qasî ji we wergin heta em bêlin derbas gundin din bin. Yanî şirûtê dîdinan ser wan, wan jî astengi didî, cefa didîn, rehtbîn didîn heta kanîbîn derbas bûne. Yanî Yanî bi rixmî va tiştî mala wan ava kan xwe bigînin gunda û ez dibêm kanibin yanî zêdetir bikin kadrê xwe zêdetir bikin zêde destpêkê bes li gunda hema yanî tewcîh kin çadirna bigînin gunda giştiko piştî wê yavaş yavaş alîkariya belo kin. Eger xême negînî mişkilet xêma de ana Sermayê jî yanî mentiqeya Efrîn çiçik cewê xwe sar e newe zêde germ e jî. Xaseten bi şev jî te dî bi rû mumkin alem li derve ye cew xweş e bes hêvarê êkê herin hundir razin newêrin. Yanî bi rastî newêrin herin di hundira kevin. Û her roj jî va him hezê îrtîdadî tê çêkirin û him camêre got ev meselê Facebook jî em qetandine. Yanî her roj wê Facebookê daxwe a erdhejê çêbi a ê çêbi ew jî metirsîk mezin dike bilexes yê jina û zaroka. Belê. Birêz Ednan, pirsa min ya dawiyê li gorî zanyariyên li ber destê te niha hejmara qurbanên erdhejê li Cindrêsê gihiştiye çi qasî û her wiha hejmara avahiyên hilweşayê? Avahiyên hilweşayê digotin dûr 280 avayî ye. Bi 280 bî. Ji wana heta bi niha hîn hinek hene mirî di bin de hene. Di ser 1150 re ê çûne dilovaniya Xwedê. Û hîn ev hinek jî hene re nekirine, tedî berî bi du roja aîlak di bin de derket. Dîn heta bi niha nizanîn teze derket. Demek hîn êjmarê zêde bibe ekîd lano hîn gi pak nekirine, gi der nekirine. Bes di vê derê de ez nuqtakê dixwazim bêm karê set her çêbî û pir xelkê Efrînê giya min re jî got eger tu derket ser îlamê tê bibêje em dixwazin ana belge werin çêkirin, lîcan werin çêkirin ev malê hedimîne li ser navê wî werin secdandin. Niha em bên li Cindirêsê ev avahî hemî xwediyê wan Kurd in. Erê tê de bes Ereb rûniştîbîn, Ereb ketibînê, milet malê xwe hiştibîn derketine li gundê min wayê li gundê din wayê pir. Malbat Ereb ketine malê Kurda. Ana di tescîlê de ev malê di mudeta rêj gîlî can werin çêkirin û evna tesbît bin mulkiyê vana li ser xelkê Kurd, li ser sahbê yanî xwediyê wana esasî yanî tewecuhê siyasî û û çi partî bîne û çi ehzab bîne gî dîniya cî ki wek xelkê Efrînê wek kesayetên Efrînê dixwazin lîcan bên çêkirin û ev Avayê hatine hilweşandin, rûxandin gî li ser navê xwediyê wan esasî bêne tesbîtkirin û bêne çespandin. Belê. Birêz Ednan te jî di nav axaftinê xwe de behs kir ku hîn ta niha hejmarek kes mane di bin avahiyên hilweşiyayî de. Tu zanyarî li ber destê te hene çend malbat niha di bin kavilan de mane? Teqrîben dorîn 50 avahî ranekirine. Di wê 50 avahî arta çend aîle tê de ne, çi tê de mane, çi tê de nemane, çi Kurd in, çi Ereb in, meriv nizane. Ji ber erê xwediyê wan Kurd in, bes xwediyê wan te dî Cindirês e welew ji gundan jî pir hene derketin li Şehba in yan li vê derê li Kurdistanê ne yan li Lubnanê ne, kesên Ereb tê de bîn. Ew avahîna hîn nehatine rakirin de arta çend di bin de mane meriv nizane. Belê. Gelek spas ji bo mêvanê min Birêz Ednan Mistefa endamê Desteya Rawişkariya Parta Demokrata Kurdistan li Sûriyê li ser beşdarbûna te û zanyariyên ku te dane me. Zor spas ji we re jî û ji karmendên.